Gelo Tirkiya wê bikaribe rê li endametiya Finland û Swîdê bigire û ev helwêstê Tirkiyê dabeşkirin û dûberekiya NATOyê ye? Ji bo bersiva van pirsan bi me re Doktor Weysî Çiya, mamostayê beşê siyaset û têkeliyên nêvneteweyî li Zankoya Hîbro li Orşelîm Qudsê. Doktor Weysî dem baş, erê Tirkiya wê bikaribe rê li endametiya Swîd û Finlandê bigire yan jî ev daxwaza wê bi tenê fişara Enqereyê ji bo ku destkeftên bitir ên alîkariya ji Ewropiyan wergire? Roj baş e. Belê, yanî ez ne bawer im ku Tirkî rê pêşiya wê bigire û ji xwe armanca Tirkî ne ew e. Armanca Tirkî bi çawa karibe ji wan tawîza bigire, ji Yekîtiya Ewropa, ji Amerîka bi taybetî li yanî xwestekê Tirkî diyar in ku ku rê li ber Kurda bê girtin. Bi taybetî Swêd welatek bi rastî jî gelek lîberal e, gelek vekirî û ji bo mafê mirova dewletek gelek pêşketî ku piştgirtiya mafê mirova dike. Lê mixabin dewlet gelek îronîk e ku dewleta Tirk dibê bûyî mala terorîst a, rêxistinê terorîstî gelek îronîk e. Li aliyê di Tirkî tekiliyê Tirkî ku bi Îslamê ê ekstremîst re li Hamas û ê heta ê ISIS gelek raportê wan derket yanî rastiya Tirkî yanî Tirkî bi wan re di nav livînkê de ye. Lê mixabin wê wan îdia li hember Swêd bi kar tîne. Lê Tirkî dixwaze him ji bo mesele li hember Kurda siyaseta Swêd, siyaseta Ewropa dijwartir bibe. Mimkun e hinek Kurd, siyasetmedarê Kurd, aktîvîstê Kurd teslîmî Tirkî bên kirin. Tirkî wana bixwaze. Mimkun e Tirkî ji bo mesela penabera hinek bêtir alîkariyê bixwaze, pera bixwaze. Cardin mimkun e Tirkî ji Amerîka ji bo mesela çeka ev Amerîka bila firra go bide Tirkî. Yanî û a çaremîn jî Tirkî dixwaze di vê helbesta xwe di pêş Rûsya ke ku Tirkî di wir de roleke ne ji bona ku li dijî Rûsya bisekine yanî wa ji Rûsya re bêje ez partnayê we me him ji bo mesela şerê Ukrayna him mesela Sûrî yanî gelek alî ku Tirkî dixwaze tavîza bisîn pişî lê ez bawer nakim pêşa wê rê bigire yanî siyaseta Tirkî diyar ji bo belê. Doktor Weysî te jî wekî amaje bi mesela Rûsya kir û bi taybetî jî ku çawa digel Tirkiya reftarê bike yan rê bide Tirkiya bo hinek tiştan. Lê Rûsya em dibînin di mesela endametiya berfirehkirina NATO de û endametiya du welatên Ewropî heta radeyekî nerm bûye. Yanî rast e gefan dixwaze lê tiştekî nika nake yan nabêje wê çi bike. Lê em dibînin Tirkiya gelkê gelkê rij da li ser hindê ku bêje na. Helbet em dizanîn endamek ji sîh endamên NATO bêje na, diyar e mafên vîtoyê heye di mesela berfirehkirinê de. Tu bêjî ev bi xwe dûberekî û cudahîkirina di yan dûbeşkirina NATOyê ye ku em zû de dibêjin Rûsya nekariye wê bike? Belê ji xwe zaten destpêkê de got Rûsya yanî em ne tişik nû ye yanî ketina siyaseta Tirkî li Sûrî got li wê derê Rûsya rêj Tirkî re vekir bi taybetî got êrîşî Rojavayê Kurdistanê bike. Car din Lîbya, Tirkî û Rûsya li wir bi yanî siyaseta got Tirkî dimeşand dijî NATO bû Rûsya jî jêr rê vedikir. Çavê xwe jêr dikir got naqoqiya têxe dubendiya têxe navbera NATO Lê ez bawer nakim ku Tirkî bê wê tiştê ku Rûsa dixwaze yanî wêna pêk bîne. Tirkî li her du aliya dilîze. Tirkî wê yanî ku taliya talî Amerîka kare zexta li Tirkî bike, bi zorê bi jî kare Tirka yanî bisekinîne ku yanî berê dîrok mesela himber Yunan û car di gelek car di peymanê de ku NATO xwast îmze bike Tirkî her tim li himber disekinî ji bo ku tawîza bistîne. Yanî tawîz gosten mesela wê ew yanî Tirkî ez bawer nakim li gor Rûsa jî here. Baş e, tu bêjî Finland û Swîd dev ji meselên mafê mirovan berdin, dev ji meselên dî ên piştevaniya ku xelkê wekû Kurd a bo nimûne berdin bi hindê ku bikevin jêr fişara Tirkiyê wan kesan radest bikin, radestî Tirkiyê bikin hemberî hindê ku rê ji wan e vebe ji bibin endamên NATO. Mimkun e yanî Swêd ji ber ku niha wexta di bir real polîtîk dibe wexta berjewendiyê dewleta mafê mirova gelek cara pê winda dibe. Mafê nirx, moral, ahlaq gelek cara winda dibe wexta berjewendiyê dewletê lê niha ji ber ku niha Ewropa bi taybetî Ewropa û bi taybet bi gerdûnî û Swêd û Fînlanda bi taybetî tirs wanî gelek mezin heye û ji bo xwe biparêzin pêwîstiya wan bi NATO heye ji ber ku hêza hêza rêxistinê wan ê eskerî tune ê ku a Yekîtiya Ewropa. Ê ji bo wêna mimkun e ku mesela tiştê Tirk bixwaze hema nedin wan lê di cîna di gavna paş bavêjin hinek Kurd teslîmî wan bikin. Kurdê aktîvîst ê ku ku li Swêdê, li Fînlanda, li Ewropa. çalak in mimkun e wî karî bike mimkun e yanî di cîna di wê tawîzê mimkun e bide ji ber ku mesele çiqe mafê mirova em bêjin girîng ji bo wan di siyaseta wan di jî hebe lê wexta di real polîtîk wek ku car di min got siyaseta berjewendiyê ew têk dirçe. Baş e hindek. Mimkun e mere xwe ji bo wê amade bike. Diyar e li gor zayîna te jî tu gelkî endamên parlemanê Swêdê bi taybet jî nazdikirine tu tu bi wan re civiyaye. Diyar e hinek xelk hene ku piştevaniya daxwazên Tirkiya dikin. Mana rast e? Yani tiştê ku Tirkî dibêje ew îdia gelek ne rast e. Ji ber ku bi xwe min gelek me ew lekolîna qadê jî kir, gelek parlamenter min ser wan nivîsî jî û tekiliyê min jî bi wan re hene. Bi rastî ew ti eleqan û terorê pev tine. Heme endamê Swêd hemwelatiyê Swêdê ne. Di partiyê partî û rêxistinê partiyê siyasî ê Swêdî bi xwe, di rêxistinê Swêdî sivîl di çalak in. Lê nasnama xwe nî Kurdî diparêzin, dixwazin mafê Kurda, mafê Kurda ê mafê mirova bê parastin. Ji bo wê ew xwesteka wan ji Swêdê heye. Lê ti dan û stendinê wan li ti ger rêxistinê eskerî ê Kurd, PKK be ya jî rêxistinê di bi tune. Yanî bi xwe ew min nedîtî. Ew îdia Tirkiyê hemû ne rast in. Belê. Doktor Weysî Çiya mamostayê siyaset û têkeliyên nêvneteweyî li Zankoya Hebro li Orşelîm Qudsê bi me re bû lê niha ew bi rasta bi xwe ji Elmanya bi me re bû. Gelkê spas Doktor Weysî. Spas xweş.